Gava salên te çarde ye, tu êdî xortî negede. Dibî malxweyê mala xwe ye, ji pir îşara tu zêde ye. Gava te sal pazde bîye, tu xortekî jîrhatî ye. Weka karkî pezkûvî ye, bi zinaran tu dibezîye. Wexta salên te bûn bîstî, qewî dibin baz û hestî. Ji her karî re tu serbestî, li tu hebraza tu nawestî. Gava te sal 25 tu xortê taze û gêncî. Ne te êş û ne te rencî, weka baxçê dorbisêncî. Gava te sal 26 dîdara te gelek xweş e. Kêf û zewqa te pir geş e, porê serê te jî reş e. Wexta salên te bûn 30 tu wek şêrekî jîrhatî ye. Qeyd û zincîr qetandiye, her dalî de tu dimeşiye. Dema salên te bûn 40 li her cî muhibbê dilî. Tu hem baxî tu hem gulî, li her civatê wek bilbilî. Gava salên te bûn 5 tu hem êşî tu hem rencî. Tu hem kalî tu hem gêncî, wek baxçeyekî bêsêncî. Gava salên te bûn 60 vala dibin baz û hestî. Her karî re tu kêmdestî, li hebraza zû diwestî. Dema salên te bûn 70 li kur û dinî li wir xewtê. Xilel dikeve nava sewtê, ji dora te tê bêhna mewtê. Gava salên te bûn 80 tu naçî çiya dimînî li deştê. Roja spî şeva reştê, êdî li hêv li te xeştê. Gava salên te bûn 90 qermiçokê te dibin cote. Te ne fene te ne forte, çok û qudûm dibin qote. Gava salên te 100 sale dibî ker û dibî lale. Tu naseknî bê berpale, telingê sisiya gopale. Gava te 100 zêde bîye, roja spî li te tarî ye. Dibî kalekî hilhilî ye, ne tu saxî ne mirî ye.